Kenîseya Dêrîn ya Mar Gorgîs e ku dikeve gundê Bêdyal ser bi devera Barzan. Li vî gundê em ê behsa çîrokên Krîstiyan in. Vê derê li gel Misliman in gundê Kanê Botê bikin. Li gel me bin da ku di vê bernameyê de hûn çîroka van her du olan bizanibin. Li sinûrê devera Barzan tenê gundekî Krîstiyanan heye, ew jî gundê Bêdyal e ku dikeve qontara Çiyayê Şêrîn û xwezayeke wê ya bedew heye û tenê 10 malbetên Krîstiyan lê dijîn. Birêz Sergîs, birêz Zûbêr, dema ku yekem car me serdana vê derê kiriye, tiştê herî balkêş ew e cilûbergên we ne. Belê. Ku hûn hemû cilêwbergên Barzanî yên Kurdî. Belê. Min qet diyar nebû bo min ku kî li vir Krîstiyanî ye, Mesîhî ye û kî li vir Misliman e. Tu weke kesekî li vir Mesîhî tu dikarî bo min behs bike ji kengî were hûn cilûbergên Kurdî li xwe dikin? Cilûbergê Kurdî ma hel qedîm de niza ku bê me te vê tarîxê nizanî. Belê. Ew zêde zêde qedîm. Qedîm qedîm. Hindî em hebûyne. Belê. Cil zelam û jin kêt ma. Eynen. Yanî ji berê de ne bêje wala bandorekî li we kiriye yan tesorek. Belê. Ha ji berekî hemû cil kêt me Kurdî bûn. Cemedanê sor bûn û cil kêt me ewe bûn. Belê. Ez dixwazim ji Birêz Zubêr jî bizanibim ew niha bi zimanê Kurdî diaxivin. Hûn ji zimanê wan jî fehm dikin dema ku Krîstiyanî Mesîhî diaxivin? Wekî bi zimanê xwe diaxivin. Belê. Em kêm fam dikin, kêm em zor fam nakin. Belê. Wekî em diaxivîn ew aynen wekî me fam dikin. Belê. Bo me ferq nîne. Bo wan ferq nîne. Bes bo me ferq bo me ferq. Hûn tenê gundekî Mesîhî ne di nava hemî devera Barzan de. Herî nîzîk gundê Kanê Botî ye. Belê. Ku gundekî mislimanan e. Ez dixwazim hûn bo min behsa peywendiyên di navbera van her du gundan de bikin. Ku ev e gundeke mesîhî ye û ew jî gundeke mislimanan e. Her zemanê dike heta henûke em û Kanî Botî teqrîben hiç ferq çine serê? Hiç ferq nebû. Belê. Henûke taziyet wan em çûyne, taziyet me ew tatin. Yanî di nexweşiyan de jî her hev Nexweşiye de bûn. Xweşî û nexweşî. Xweşî û nexweşiyê me pêk ve bûn. Belê. Ez bo te bêjim wextekî ke kesekî. Hiç kengî were yanî ew peywendî hebe? Kengî were? Zamanê. Hej babû bapîrê me. Hindî wan jî bû me. Ew jî her peywendiyê wan hebûn. Em lêre bû. Belê. Emratê xwe. Ah, bîra min tê te we. Belê. Wek kesekî kanîbûtî mir ba, emrê xwe dê kiriba, lêre me tacî bo dabna. Krîstiyanan jî beşdarî di şoreşên Kurdistanê de jî kirin. Mesîhiya û bisilmana bê ferq û cidayî beşdariya dixist şoreşê. Belê. Bab û bapîrê wan heta evro. Heta niha. Heta niha. Belê. Bê ferq û cidayî. Yê di gema de bûyî wekî birayê tê. Li devera Barzan Belê. gelekî şehîd hatine dan, proseya enfal hatiye kirin li vê derê. Li cem Krîstiyanan jî enfalê hatine kirin. Eynen bê ferq û cidayî wekî me enfalê dike dabû. Belê. Cemadoniya sor a li serê bûyê got ki cemadoniyê di xwe danê hing falan hingo nagirî. Got ki na em Barzanî ne. Her roj bûn ku bihêlin. Belê. Cemadoniyê dananê. Got em dananê ne em Ew îşê diye diye Barzanî. Erê hûn Barzanî ne we danê belê. Got ya em îşê diye Barzanî de diye wan enfal kir. Pêk ve bê ferq û cida. Kes û karên enfalan hêjta mane li vê derê Krîstiyanan. Belê. Birêz Zubêr behsa wê yekê kir ku Cemadan dixwestin ji we ku cemadan xwe rakin çimkî hûn mesîhî ne û hûn ne xelkê Barzanê ne, ne kurdê Barzanê ne. Midîr nehya hinar de min ez çûme wêrê. Yanî heqîqet ne diro. Ez çûme wêrê zor çakî dike min rêwa çû. Min zanî ew midûre şolakê min. Welhasil gote min ma muxtaring mesîhî nîne min gote berê wina. Gotî edî bo cemadanê gusorin. Min got em mesîhî ne bes em barzanî ne. Em barzanî ne nexwe midlî ne û mesîhî ne. Gotî bo cilkêt xwe nagorin. Ev cilke bi gor nêt mesîhê diba bikin û cemedanê xwe danê nav. Wekî wekî mesîhê dike. Min gotê mamoste. Ne razî nebû. Min gotê mamoste ewa şerefa me ye. Henûke min lêre bikuje remî bike cemedaniya xwe dananê min çi min navir. Henûke şê tê te zabit em neke Sadûn bû. Gote müdîr nehe gotî xelîhu xelîhu. Gotî xelîhu gotî erebî gotî xelîhu gotî Barzanî pawê na behrekê gotî ew ew gund ew mesîhê dê xwe ham netê de. Birêz Zubêr niha birêz Sergîs behsa wê yekê kir ku ew qas cemadan li cem wan a giring e û qet danan in û bûye tişteke hevbeş di navbera we de. Wextê Şêx Ehmed baribû li hepsê hatiye ve, emir kir ez hez dikim ku miletê Barzanî diyar bî bi cemedaniya sor. Hemî cemedaniya wan sor bî. Mesîh ya ji goza em ji ge Barzanî. Cilûbergên xelkên Bêdiyalê weke cilûbergên Barzaniyan e û zêdetir têkelê xelkê gundê Kanîbotê ne ku 148 mal lê hene û nîzîktirîn gund e ji wan û tevahiya wan misliman in û serdana hevdu dikin. Kak Rêber ez dixwazim vê carê pirsin xwe ji te bikim. Niha berêz Sergîs û berêz Zubêr behsa dîroka vê gundî kirin, dîroka pêkve jiyan û peywendî di navbera hevdu de kirin. Hûn weke nifşên nû li van her du gundan heta çi astekî we berdewamî bi peywendiyên pêkve jiyanê û peywendiyên her du aliyan de daye? Belê. Kurdistan bi giştî pêkve jiyanê ya ciwan e û nasrew e. Devera Barzan taybettir. Eger em berê xwe bidêne gundê Barzan bi xwe mizgeft û dêr û kinîşte yê bi rexêk vebû çend metreka yê lêk dûr bûy. Ev e gundê Bêdiyal gundekê mesîhî nişîn e birayê me ne. Em cîranê wan în, têkeliya me gel wan gelek ya xurt e. Yanî bi rastî gelek kêm mirov ferq û cudayê pê diketin. Şêwazê wan, kultûr û dabûnetiyê wan heman kultûr û dabûnetiyê Barzaniyan e û yê deverê ne. Bi rastî em dirêje pêderê wê rêbaza pîroza Barzanî ne ku cext li ser pêkvejiyanê diketeve, li ser yektir qebûlkirinê diketeve. Em îş wekû nefşê nû berdewam în ser wê rêbazê. Zîyatir em pereyê pê dideyn. Her wekû hing dibînin em di her caj de wekû baw bapîrê di me behs dikin cade nebûne. Befreka stûra hatê li taziyê di wan wextê çûne ser muxberê mirdî têk vedişardin. Befreka geleka stûra birî pêyayê çûy bo hevkarîkirina yek dû. Li xweşî û nexweşî ji da wek ku bi mama jê pê dikin gelek yê di beşdar bûy. Yanî ewqas zehmetiyê dîtine heta ku alîkariya hevdu bikin. Gelek zehmetiya dîte heta gundê me yê lêk dûr e, riyeka geleka dûr a birî, astengê gelekê dûrê di birî ji bo hindê ku biçin li taziyê têk an li xweşiyê têk yan li başiyê têk beşdar bin. Her wekû tu dibînî em vêrê danîştey çi ferq û cidayî nîne gencêt wan digel me beşdar in, li vê gavê li vê meclisê jî em ê pêk ve wekû xwişk û bira digelêk beşdar în. Ez dixwazim tu weke misliman ez dixwazim ji krîstiyanekî de ku ew niha nifşê nû ne pirsiyar bikim. Ez ê ji te pirsiyar bikim. Tu weke welatiyeke krîstiyanî xelka vê vî gundî ye bo min behsa mesela pêkvejiyanê bike, peywendiyên te li gel Mislimanan çawa ne? Baş e. Pêkvejiyana nik me û nik Mislimanê çi ferq tê de niye. Min zor biroderê Mislimanê heye, dîna me ciyaz e bes min biroderê ge şêlêrê heye. Ge yek zor nizîk în, tiştê xwe di we bêne yek û du. Yani hevaltiyekî gelekî hevaltiyekî gelek nizîkî me heye. Belê yanî hûn çi dikin rojane bo êk û du eger hûn serdana hevdu dikin? Eger serdana hevdu bikin dê geyik danişîn, dê geyik qise kin, dê zor tiştê geyik kin. Li gundê Bêdiyalê Kenîseya Dêrîn a Mar Gorgîs heye ku sala avakirina wê ne diyar e û ji bîlî wê kenîseyê kenîseyeke nû jî bi heman navî li gund hatiye avakirin û merasîmên olî tê de birêve diçin. Birêz Hene Mêxayîl tu weke muxtarê vî gundî gundê Bêdiyal û tu jî weke welatiyekî gundê Kanîbotê. Ez dixwazim hûn bo min behsa vê yekê bikin çi çawa yekem car we hevdu nas kir, we çawa hevdu nas kir, we çawa rojên xwe bi hevdu re derbas kir weke tu weke kesekî krîstiyanê û herwiha tu jî weke kesekî misliman. Ez dixwazim birêz Hene yekem car tu bo min behs bike. Belê. Em bab û bapîrêt ma Gewana testa rûniştê û mesel ji mêja ne henûke em ê yê hîngiya heta nûke em mesel dostê têkên û ew têne nek ma em çîne wêrê em ferte pê pê ku dû nake. Niha bêguman her aliyekî kulturekî wê û cuda heye, zimanên cuda hene. Te ji ziman û ji kultur tiştekî ji mesîhiyan Felanî wergirtiye? Hingî em felanî yê fêr bûy wi wext. Aha yanî niha tu dizanê felanî biaxivî. Hinûkeş Ez zanim belê min ji bîr kir. Ev dengê dozalaya Seadullah Kanêbotî ku gelek caran bi jenîna vê amûrê Krîstiyan û Mislimanan li hev kom bûne û guhdariya vê amûrê dikin. Heta xelekeke din her şad bin.